Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şiyandî ji vê Qurana pîroz em gihane sûretê însan. Sûretê însan ew jî sûretekî ku li bajarê Medînê nazil bûya 31 ayet in. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi misilman bin çi kafir bin ferq û cudatiyê nayêxê nava we de. Heywan bin, cin bin, şeytan bin, melayket bin ferq nake. Allah Teala nimetê xwe, rehma xwe, qenciya xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm ew ê ku êdî roja qiyametê rehma xwe li bawermenda, li mislimana, li ehlê îmanê dike û rehmê li kafira nake, xezeba xwe û laneta xwe li kafira dike wa dike cehenemê de. Hel eta alel însanî Muheqeq bi ser însanî de hatiya, yanî bi ser Adem de, hînun mîned-dehrî, wextekî ji zeman û lem yekûn şey'en mezkûra, di wê wextî de behsa wî nedihate kirin, ne ti tiştekî ku qala wî behsa wî werê kirin. Wilo ye wextekî behsa însan nedihate kirin. Tune bû. Allah Teala wextê ku Adem ji heriyê heykelê wî çêkir jî behsa wî nedihate kirin. Ji xeynî Adem însanekî niha jî zarokekî heta ku çê nebe newê dinya mesela Yê zilamek û pîrekek pev re dizewicin. Wê çi zarok ji wan re çêbibe piştî nih meha, piştî salekê kurik wê çêbê, keçik wê çêbê, navê wî çi ya? Mesela kes nizanê, kes behsa wî kurê wa û keça wa nake. Behsa wa nayê kirin. Lê êdî pişt re ku hate dinyayê êdî wê behsa wî werê kirin. Filan kes vir de, filan kes wiha, filan kes wiha, filan kes halo, filan kes halo. Înna xeleqnel însane Muheqeq me însan xuliqandiye hemû însan min nutfetin emşacin ji tilopek ava tevlîhev ji tilopek ava tevlîhev mesela ava zilam ya bab û ya dê tevlî hev dibin ha ji wê ava tevlî hev çêkiriye. Yan jî ew av bi xwe aveke tevlî hev a. Ew av, ew menî bi xwe tevlî hev a. Ne me wî xuliqandiye ji tilopek av, ava tevlî hev û nebtelîhî Em wî diceribênin, îmtîhane dikin. Em ê bê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Her wextekî em ê pêxemberekî, kîtabekî em ê şênin ji wan re, ji wî qewmî re, ji wî bajarî re. Em ê bê filan tiştî bike, filan tiştî neke. Fecealnahu semî'en basîren. Me wî gerandiye bi guh, ku hes bike û bi çav, yanî ku bibînî. În yanî me çav dayê da, me guh dayê da. Yaw di malzaroka dayikê de tilopek av bû. Piştî 40 rojî bû av û xwîn, piştî 40 rojî bû qetek goşt, piştî 40 rojî bû hestî, îskelet, goşt lê hate kirin, rih hate pifkirin. Yaw kê çav dayê da? Kê çavê wî li vê dirê hal û cihê çavê wî qul kir û çav tê de bi cih kirin? Kê guhê wî qul kir, guh dayê da? Ma bavê wî û diya wî got bila çavê kurê me û keça me halo bê. Em ê wî çavî ên metqeb anîn halo ev hestî li vê dê kûr kirin û çav tê de bi cih kirin. Guh qul kirin bi metqebê, bavê te û diya te bi şûjinê qul kirin. Ê bi metqebê qul kirin. Me guh dayê da. Û me çav dayê da. Înna hedeynahu sebîl. Me rêya hîdayetê me şanî wî kir. Me pêxember jê re şiyandin, dexene ev pêxember rê şanî bikin. Me kîtab ji wa pêxembera re şiyand. Deydî piştî ku me rê şanî wî kir, bi van rêya pêxembera, bi wasîta pêxembera me rêya hîdayetê me şanî wî kir. Deydî îmma şakîren we îmma kefûren. Ya wê şikrê me bikê yanî îmanê bi me bênê yê wê riya me qebûl bikê yan jî wê bibe kafir wê înkar bikê. Înna muheqeq e'tedne lil kafirîna Me ji kafira re hazir kiriye, me ji kafira re amade kiriye selasîla zincîr. Zincîr ne got pê wene kişkişandin bal cehnemê ba. Ve exlalen û toq ew toqê ku têxine stûyê wa de û wa zincîra dest û serê wa pê were jidandin. Û me ji wan re hazir kiriye we seîren agirekî ku pê dikeve. Agirekî wilo bi pêt û gurrî. Mezin Allah Teala bi me ji kafiran re me zincîr û toqê ku pê werne girêdan û kişkişandin bal cehenemê ba û me ji wan re cehenem hazir kiriye. Ava naxwe çê nabê însanê kafir ku mir çê nabê ku wan bê rehma Xwedê lê bê cihê wî cennet bê. Naçê cennetê Allah Teala bes kafira nakime cennetê de. Dibê min ji wan re cehenema hazir kiriye. Min ji wan re toq û zincîr hazir kirine. Însanê kafir halê wî ev e. Kaydî însanê qencî kiribê yanî îman anîbê, emelê salih kiribê, teqwayî kiribê, îtaat û teslîmiyet ji Allah Teala re kiribê yanî ebrar gelo çi ji va re heye? Got innel ebrara heçîka însanê ebrar yanî ku îman anîna. Îtaat kirine ji Allah Teala û Resûlê wî û kitaba wî re. Avana yeşrebûna ew ê vexwin mîn ke'sin ji qedeheka ava eraqê. Qedeh, qedeheke tije eraq. Got kana mîzacuha kafûren. Tişta ku tevlî wê eraqê jî bûye kafûr. Kafûr tevlî wê eraqê hatiye xistin. Êdî ne weke eraqa dinyayê ku genî bê, çepel bê, bêhna pî jê were û serê miho serxweş bike, aqilê miho serê miho bibe. Ne wilo ye. Ji wê kesa eraqê, qedeha eraqê divexwin ku kafûr jî di nav de ye. Kafûr jî tevlî bûye. Êdî kafûr çi ye? Divê kafûr jî eynen kehnîka ku yeşrebu bîha ji wê kehniyê divexwin îbadullahî. Ewan îbadê Allah yanî weliyê Allah Teala divexwin û yufeccîrûnaha tefcîren. Û wê tajon bi dera ku bixwazin ve wê diherikênin. Vêga ev kehniya kafûrê, ev ava kafûrê ya safî ev îbadê Allah ê weliyê Xwedê, dostê Xwedê ê dibixwin. Lê vayê dinê jî piçek ji wê kafûrê tevlî ava wa eraqa wa tê kirin. Yanî weke niha Ez halo em mînakekê ava zemzemê ya xalis ku tu ji kehniyê vexwê, tu tasek ava zemzemê vexwê û hemû ava zemzemê bê. Ava vir û dera dinê tevlî nebûbê. Ava sada, xer û xalis zemzem çawa ye? Lê ku tasek ava vê dirê ya gund em bênin û lo kevçîkî ji ava zemzemê êdî tevlî bikin û tu bê min vexwar. Ê tu ava zemzemê vexwar Lê ne bi timametî ava zemzemê bû. Êdî ev kehniya kafûrê ew xalis ji wan îbadê Allah Teala re ye. Lê wayê dinê piçek jê ji ava kafûrê tevlî wê kesa eraqa wa dikin. Ew kehnî dera ku bixwazin bi xwe re dibin. Yûfûne bin nezrî. Ew îbadullah ê ku ji wê kafûrê dibixwin ew kîn in? Ew ê ku nezra xwe têne cih. Yanî nezreka ku kiribin, mesela gotibê li ser me nezir bê ku em filan tiştî bikin. Nezra ku xêrê bê, wê nezra xwe bêne cih. Û we yexafûne yewmen û ji rojeke wilo ditirsin ku kana şerruhu mustatîren. Şerrê wê rojê bela ye. Yanî behsa qiyametê, ji wê qiyametê ditirsin. Ê wextê ku tu bitirsê ji tiştekî tê çikê tê hesabê wê rojê kê. Tiştekî ku mo jê bitirsê mo hesabê wê dikê. Mesela însanekî ku tirsa wî ji zistanî hebê di havînî de zanibê ku zistanek li pêşiya wî ya, sir û seqem û çêle li pêşiya wî ya, ku ji wê zivistanê bitirsê ew ê naxwe çi bike? Ew ê hê di havînî de amadekarî û haziriya xwe ji zistanî re bike. Darê xwe, şewata xwe, soba xwe wê hazir bike. Derî û pencerê xwe asê bike. Ne wilo? Nahêle ku tilopê wî werin. Ava xwe li derve nahêle deqena qeşa negirê. Wa boriyê xwe wê bin ax bike. Yan singernî naylonî lê bipêçê. Ya ku tirsa te ji zistanî hebe, naxwe tê ji zistanî re tê haziriya xwe bike. Wextê ku tirsa te jê nebe tu haziriya xwe nakî. Êdî ev kafir jî tirsa wa ji bo ku ji qiyametê nîna, êdî îmanê nayênin û emelê salih nakin. Lê van îbadê Allah, va weliyê Allah Teala ji wê rojê ditirsin. Yanî hesabê wê rojê dikin, îman û baweriyê tênin, emelê salih dikin, îtaata Allah Teala û Resûlê wî dikin. Ha ji wê roja ku şerê wê li hemû devera bela dibe, ji wê rojê ditirsin. Ev weliyê Allah Teala wesfê wa ji me re dibêje, dido, gotin. Me got yek jê û we nezira xwe têne cih. Û ji wê rojê ditirsin, We yut'imûne ta'ama û ta'am didin, xwarinê didin, ala hubbihî. Yanî digel got hej wê xwarinê û vexwarinê dikin jî. Yanî keyfa wa jê re tê jî, dilê wa bi ser wê xwarinê de heye jî, îhtiyaciya wa pê heye jî, wê xwarinê didin miskînen we yetîmen we esîren. Didine miskîna, didine feqîr, didine kesê yetîm, didine kesê esîr û bindest, ê mezlûm, ê belengaz. Û halo ji wan re dibêjin, Dibê înnema nut'îmukum lîwecihillahî, em ji bo riza Allah Teala vê xwarinê, vê teamê didine we. Ne ji bo tiştekî dî. Em ji bo sewaba ku Allah Teala sewabekê, xêrekê bidê me em didin. La nurîdu minkum cezaen, em ti heqdestekî, Mokafatekê ji we naxwazin wela şikûren em naxwazin ku hûn bê mala te jî ava şikur teşekurekê jî bikin. Ha ê ku ji bo halo bikê ev weliyê Allah Teala ne. Ha ew ji wê kehniya kafûrê divexwin. Ev ayet li ser Hezretî Elî nazil bûye. Rojekê Hezretî Elî ew û pîreka xwe malbata xwe bi rojî ne. Şîva xwe hazir dikin ji bo fitarê. Tam nêzîka fitarê ye yekî miskîn teq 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 li deriyê wa dixê. Xwarina ku îro şîvê re ji fitara xwe re hazir kiribûn di dinê de. Û êdî fitara xwe li ser xurma û avê dikin. Xwarina ku ji xwe re hazir kiribûn didin. Roja diduwa Dîsa li ber fitarê xwana xwe hazir kirina heta wilo yekî yetîm tê li derî didê. Ew ê xwana ku ji xwe re şîva xwe re hazir kirina wê xwanê jî dine wî yê yetîm. Wê rojê jî dimêne bêşîv. Yanî fitara xwe dikin li ser avê, li ser qetek nanê ziwa ka bê çi ye welhasil ser xurmekê bê çi ye. Roja sisiya vê neqlê yekî esîr, belengaz, Bin emir tê. Didine wî jî. Sê roje aha bi wî şikilî xwarinê ji xwe re hazir dikin û didine geh miskînekî, geh yetîmekî, geh esîrekî. Êdî Allah Teala behsa wa dike. Û vana jî dibê em ji bo riza Allah Teala vê xwarinê didin. Naxwe gava tu qenciyê li yekî bikê. Gava ne ji bo riza Allah Teala bê, ew hingî tu feyda wê ji te re nîne. Lomanê gava kafir Çiqa qenciyekê, xwarinekê, cilekê, xizmetekê, perekê, alîkarîkê bide însana jî, ji bo ku baweriya wî bi Allah Teala tune ye, yanî kîtaba wî, pêxemberê wî, dînê wî qebûl nake, ne ji bo wî riza Allah Teala dide, ew emelê wî jê nayê qebûlkirin. Menfîeta wê li vê dinyayê wê bibînê lê roja qiyametê menfîetê jê nabînî. Însanê kafir bi qasî giraniya dinyayê jî zêra, pera, xwarinê, cila bidê însana roja qiyametê fêdê jê nabînî. Çima îman tune ye. Gava îman nebe roja qiyametê emelê wî, kirinê wî hemû dişewitin. Ha li vê dinyayê Allah Teala heqê wî diyê de. Bêhtir halê wî xweş dike, wî zengîntir dike, gelek nexweşî û bela musîbeta ser dê alî kî. Lê roja qiyametê tiştek jê re nîne. Divê ku ji bo riza Allah Teala bê. Û halo dibêjin, dibe înna nexafu min rabbîna, dibe em ji Rabbê xwe ditirsin, yewmen ebûsen, ji rojeke mehd tirş, ku mehdê wilo rojeke wilo naxweş. Em ji wê roja wilo yanî ji qiyametê em ditirsin. Ha ji bo wilo em vê taamê didine wan. Lê hane kafir baweriya wî û tirsa wî ji wê rojê nîne ku tirsa wî baweriya wî hebane bi wê rojê divê ku îman bi Allah Teala û pêxemberî wî dawiyê Muhammed û kîtaba dawiyê Quran divê ku îman û bawerî pê anîbane. Êdî feweqahumullahu Allah Teala wa parêzê şerre zalîkel yewmî ji şerrê wê rojê yanî wê roja qiyametê û weleqahum nazreten we sirûren û didê wana keyfxweşiyê ronahiyê yanî me'dê wa rûyê wa keyfxweş dikê û keyf û şahiyê didê wana. Û we cezahum û Allah Teala mokafat û cezayê qenciyê didê wa bîma seberû bi sebeb ku sebir kiribûn ji guneha sebir kirine û xwe ji guneha dûr kirine êdî Allah Teala mokafatê didê wa mokafata çi cenneten mokafata cennetê didê wana wa dikê cennetê de we herîren û hevrîşim cilê hevrîşim li wa dikê hevrîşim Yanî qumaşê îpek. Û muttekîîna fîha alel araikî û li ser wa textan jî paldayîna. Û li ser textê cenetê jî a paldayîna û di wa kona de. La yerewne fîha di wa bax û bexça de nabînin şemsen ne rojê dibînin yanî germiya rojê nîne roj nîne ku wa ji germê re hesiz bikin wela zemherîren û ne seqem û berf yanî serma ne germê dibînin û ne sermê dibînin. Û wedaniyeten eleyhim. Û tiştekî ku nêzîkî wa ye. Zîlaluha, sihê wa yanî fêkiyê wa dar ne ku çiqilê wa nêzîkî wan in ew ê jî dibînin. Yanî darê cenetê, taam û fêkiyê cenetê nêzîkî wa ye. Ne wilo dûr e. Mesela niha tu li gundî li vê dinyayê dilê te çû hejîr e, dilê te çû tih dibê got herê çolê rezê te li wê dirê ya yan bexçê te li hewşê li ber malê ya dîsa gere tu ji mal derkevî herê hewşê nava banekê nava bexça herê çolê rajê li kerê xwe siwar bibê rajê sevîka xwe û herê nav reza û tu bênê Tabekî here û bêna cenetê de newne yan tu li bajêrî heta tu xwe berdê dikanê here wê serê sûkê here bazarê û tu bênê meze taba. Di cenetê de newno ya. Fêkî û taamê cenetê li ber wan in, nêzîk in. Li ku dê bin destê wan digihiyê de. Û gava dilê wan de jî derbas bû hemen otomotîkmen hazir e. Hazir. Ve zullilet qutufuha tezlîlen. Ew dar a nêzîkî wan in û fêkiyê wan jî a ji wan re bindest in. Yanî destê wan digihiyê de. Û ve yutafu aleyhim û li ser wan digerin di cennetê de. Bianiyetin min fizzetin Melaîketê ku xizmeta wan dikin, ew zarokê ku di cennetê de xizmetê ji wan re dikin, li ber wan digerin. Bi hinek firaxê min fizzetin Bi firaxê. ji zîv we ekwab in û hinek zerik tasê ku bê çimbil in. Kanet qewarîra hinek şûşê qewarîra min fiddetin weke şûşan e lê ji zîv in. Yanî wilo xuya dike. Derveyê wê, hundirwê wê xuya dike. Qedderûha teqdîren ew ê ku avê xwarinê ji wan re digerênin bi qasî ku îhtiyaciya wan pê heye ne kêm ne zêde ji wan re tênin. Yaw niha li vê dinyayê gava em tî dibin ez ê bê ka avekê bêne tê avekê bênê yan tê zêde bêxiyê yan tê kêm. Tê zêde tê vê zerkê tije bike ez ê vexwim min bi nîvî kir. Te zêde dagirt ez ê bê here birjêne. Dên me wir. Yan ez ê bê ka dagire tê hindik tê hindik têxiyê de min têr nebe xwe ez ê bê ka dîsa dagire. Mêjin li dinyayê wilo ya. Tê xwarinê bixwê. Ka valaka min xwar xwar ji ber min zêde kir. Ma yan jî te hindikê xizê de ez ê têr têr naxwim ez ê bê ka hinekê dî valaka. Êdî di cennetê de ne wilo ya. Gava îhtiyaciya te bi xwarinekê bi taamekî çêbû bi dest xwe re hazir a. Û bi qasî bêtê xwê û vexwê yanî tilopek ne kêm ne zêde, lipek ne kêm ne zêde ji te re tê. Aha. Te dît va telefona de ev telefonê nehat bê doqulmatîk. Hema got dest diyê de otomatîkmen tey divebê. Doqulmatîk e. Êdî xwarina cenetê jî weka hismatîk e, hismatîk. Hema got dilê te de derbas bû, çi fêkî taam derbas bû, bê çiqas îhtiyacê te pê otomatîkmen wilo li ber te hazir dibê. Ne kêm ne zêde. Dilê te de derbas bû hatibe sêv, pirteqan, hejîr, tirh, tirozî, petîx, mişmiş, mûz, kîraz, çîlek. Wan hazir nîdê ku em nizanin. Di dilê te de derbas bû otomatîk ber te hazir e. Allahu Ekber, maşallah, maşallah. Kafir va tişta bawer nakin, henek û tinazê xwe bi va dikin. Lê ê me mislimana elhemdullah îman û baweriya me pê heye. Me bi çavê xwe nedîtine jî dîsa baweriya me pê heye. Kî dibêje ew Allahê ku em xuliqandine dibêje em jî bawer dikin. Û we yusqewne fîha û di wê cennetê de bi wan dê vexwarin têne vexwarin ke'sen hinek eraqê qedehê eraqê Ku kana mîzacuha zencebîl in. Tişta ku tevlî wê eraqê dibe zencebîl. Zencebîl tevlî wê dibe. De êdî eraq a. Êdî hinekî ava zencebîlê jî ku çi ya? Zencebîl eynen kehnîka fîha di cennetê de ya tusemma selsebîl. Yanî navê wê kehniyê selsebîl. Ava selsebîlê, ava zencebîlê tevlî wê eraqê tê kirin. Êdî lezzeteke wê êdî xweştir êdî çêdibe. Û we yetûfû aleyhim û li ser wa digerê, li ser ehlê cennetê digerin, wîldanun muxelledûn, hinek zarokê ku heta hetayê zaroktî dimênin. Yanî mezin nabin, pîr nabin, ciwan nabin. Her tim wilo zaroktî ne. Ji xênî zarokê dinyayê. Ev zarokê ku êdî di cennetê de Allah Teala wan xuliqandiye, ne ji bav û dêkê çêbûne. Weke horiyê cennetê tê ne ji bav û dêkê çêbûne. Ew zarok ji xizmetê re ne. Îza raeytehum wextê ku tu bi çav wa zaroka dikevê, hesîbtehum tu wana hesêb dikê hengî wilo belawela bûne û ji bûr ve çin wir ve çin wir ve diçin xizmetê dikin, tu dibê qey lu'lu'en mensûren weke wa lu'lu'ê meherkê lu'lu'ê ku ji benkê xwe Bela bûna. Ka ana tizbehekî xeyal bika ku kevirkê min ristik tizbehekî ku hemû wilo kevirkê xweşkok bin û êdî takê wa biqetêne û êdî bela bibin li wa dira û êdî çawa li ser erdê dixijmijin. Ha êdî ev zarok jî tê bê weke lu'lu û mercanan e. Wa yaqût û mercanê ku wilo ji tayê xwe ji benê xwe belawela bûne li wa dira. Ve îzâ re'eyte wextê ku tu dibînê ve îzâ re'eyte semma li wê dirê li wê cennetê re'eyte tê bibînê ne'îmen tê gelek ni'metê ku tu nikarê wesfê wa em nikarin bidin ni'met ne wilo tê bibînê we mulken kebîren û mulkekî berfereh tê bibînê. Yanî mulkekî bêserûbinî. Hema ehlê cennetê yê ku herî kêm, herî kêm, herî kêm behra wî di cennetê de. Muslimanê gunehkarê gunehkarê ku dawiya piştî hemû kesî ji cehenemê derdikeve û diçe cennetê. Behra wî bi qasî erd û asîman e. Bi erd û asîman. Heft cara li erd û asîman e. Di goya wî wil qas bê ka îdî ya va îdî çi qas e. Îdî ew Allah Teala zanî. Aliyehum li ser wan henin siyabun sundusun cilê hevrîşmê tenik û xuzrin wilo kesk in we istebrequn û hevrîşmê stûr hevrîşmê tenik ê kesk û hevrîşmê stûr li ser wan heye û we hullû têne xemlandin esawîre min fizzetin bazinê ji zîv bazinê ji zîv pê têne xemlandin û xweşikkirin. Di cennetê de Allah Teala hevrîşim cilê hevrîşim li we dike. Lê belê di dinyayê de Allah Teala ji zilamê misliman re cila hevrîşim û zêr heram kiriye. Zilamekî misliman çênabe ku hevrîşim kirasekî hevrîşim cileke hevrîşim li xwe bike. Lê pîrek karê hevrîşim li xwe bike. Zêr karê bi xwe ve bike pîrek. Lê zilam heram e jê re. Kesê ku li vê dinyayê zilamê ku li vê dinyayê zêr bi xwe ve bikin hevrîşim Li xwe bike ew êdî di cennetê de Allah Teala hevrîşim û zêr nadiyê de. Û weseqahum rabbuhum şeraben tahuren û Rabbê wan aveke pak û paqij û tahir bi wan dê vexwarin. Ha inne haza ha ev tiştê henê ev ni'metê ku min gotin Kana lekum cezaen ev xelat û mukafata we ye, we kana sa'yukum meşkûren û ew xebat û îtaet û teslîmiyeta ku we di dinyayê de we ji bo min kirî, min ji we qebûl kir. Ev ji wa kesa re ye. Ji wa kesê ku îtaeta Allah Teala û Resûlê wî bikin. Ev ji kafira re nîne. Me got beriya niha çi ji kafira re heye? Ayeta beriya vê de me got, Allah Teala dibê min ji wan re cehennem û toq û zincîr min ji wan re hazir kirine. Inna haza inna nahnu nezzelna aleykel Qur'ane tenzîlen. Ya Muhammed muheqeq me ev Qur'an ji te re daxistiye, me ji te re şiyandiye. Me ev Quran ev Quran me ji te re şiyan. Îdî fasbir lî hukmî Rabbîke ji hukmê Rabbê xwe re sebir bike ka Rabbê te wê çi qerarê bidê. Yanî di dewra Mekkeyê de va kafira çiqa îşkence li pêxember dikir jî henek û tinazê xwe pê dikirin jî Allah Teala digot ya Muhammed sebir bike, sebir bike, sebir bike ka Rabbê te wê çi qerarê bidê. Heta 13 salê Mekkeyê jî Allah Teala negot cîhadê û herbê wa kafira re bike. Got sebir bike. Ka êdî bê Rabbê te wê çi qerarê bidê. Êdî di dewra Medînê de Allah Teala emir kir got bi wa kafira re cîhadê bike, herbê bike. Û wela totî minhum asîmen ew kefûra. Ji wa kafira îtaeta ti kesî neke. Ê gunehkar û yê kafir. Malûm e va kafira ji goya Muhammed got dev ji vî dînî berda. Tu jî were ser dînê bav û kala. Were ser dînê bav û kalê me. Tu çima dev ji dînê bav û kala diberdê? Ev vî dînî dev jê berda. Tu jî weke me be li pey şopa bav û kalê xwe be. Êdî Allah Teala got îtaa wan neke. Meze niha jî. Kafirê niha jî dibê dev ji Îslamê, Quranê û şerîetê berdin, vê Quranê vê Îslamê ji xwe re nekine qanûn û anayasa. Dibê qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm ya wan bav û kalê we li ser çi bûn? Mesela axlebê niha kurmancê me yî ehmeq û cahil goya yanî yê misliman ya û dibê eslê we berê êzîdî bûn, mecûsî bûn, fillah bûn dibê vegerine ser dînê bav û kala. Hema bav û kalê me ji riyê Allah Teala derketî ji bin em ê pey wa çin. Na dînê Allah Teala Îslam, Quran em ê li pey wê herin. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi ji me re gotiye em ê wê bikin. Heskê ne 2000, 5000 sal berê, 20000 sal berê. Heskê a niha jî yanî hê bavê yekî îsax jî bê, bavê yekî kafir jî bê. Eleqa me ji bav nîne. Naxwe bavê yekî niha kafir a, filah a, yehûdî ya, êzîdî ya, mecûsî ya, ateîst a, komunîst a, layîqliq a, demokrat a, êdî ez jê weke bavê xwe bikim? Na. Divê ku dînê Allah Teala Îslam, Quran, riya Muhammed aleyhissalatu vesselam em lê bimeşin. Û wezkur îsma rabbîke bukreten ve asîlen. Û navê Rebbê xwe bi bîr bêne sibûhê êvara, yanî li mêj bike. Sibûhê êvara, yanî li mêja fecrê, li mêja nîvro, li mêja esrê. Û we mîne leylî û bi şevê jî. Îdî mexreb û eşa jî dikevine şevê de. Ava pênc wextên mêjî. Fescud lehu, jê re here secdê. Wesebbîhû leylen tewîlen, û şeveke dirêj Îdî bi şev jî rabe ji xwe re nimêja bike. Şevnimêj. Înne haulâî ya Muhammed muheqeq evan kafira yuhibbûnel acîlete ya ecele dixwazin a bi lez yanî ya pêşin ku dinya ya. Ew dinyayê dixwazin. We yezerûne weraehum û pişûn xwe ve dihêlin yewmen seqîlen rojeke giran. Yanî wê roja giran yanî qiyamet. Hesabê wê rojê nakin. Hesabê wê rojê nakin. Dev ji wê rojê dibirdin. Ya dibê bila dinya me xweş bê. Ji xwe Allah Teala di ayeteke dinê de dibê ev kafir ji sereserê heyata dinyayê pê ve tiştekî dî nizanin. Dixwin û divexwin, çend rojê dinyayê bê bixwin û vexwin keyfa xwe mêzin. Evana ji xwarin û vexwarinê, cil û berg û gezmax û avakirinê pê ve sin'eta pê ve tiştekî dî nizanin. Heya wan ji axiretê nîne. Nabe yaw ka em ê bimirin, em ê herine ber huzûra Allah Teala. Ew pêxemberê ku ji me re şandî dawiyê Muhammed, kîtaba dawiyê Quran em biya wê bikin. Na. Heya wan ji wê dê nîne. Nehnu xeleqnahum, Allah Teala dibê me wa xuliqandiye ji tunebûnê, we şededna esrehum û me azayê wa bi qewet kiriya û we îza şi'na wextê ku wan bixwazin beddelna emsalehum em ê wa bine hilakê hineke weke wa em ê ênin şûn wa de. Tebdîlen, beddelna emsalehum tebdîlen, em ê hineke dî guherênin. Înne hazî tezkîretun, muheqeq ev Quran we'z û şîret in. Ev sûret, tiştê ku niha me di vî sûretî de gotî we'z û şîret in. Ev ayet we'z û şîret in. De îdî, femen şa'a îttexeze îlâ rabbî sebîlen, kesê bixwazê Ew ê bi bal Rebbê xwe ve rêkê ji xwe re vekê wê di wê rê de meşê. Yanî îtaat û teslîmiyetê ji Rebbê xwe re ji Allah Teala re bikê. Îtaat û teslîmiyeta ji Allah Teala re bi ser û dilê xwe çênabê tu bikê. Li gorî xwe tu bê ez ê hal û îbadet bikim çênabê. Bê Allah Teala di vê Quranê de çi ji te xwestiya û bi rêya Pêxember aleyhissalatu vesselam Muhammed aleyhissalatu vesselam çi ji te re gotiye divê ku tu wê îtaatê bikê. Tu bi ser û dilê xwe Tu bê ez ê îbadetekî çêkim weke ku niha fillah dikin, yehûdî dikin, êzîdî dikin, mecûsî dikin, hîndo dikin, her kes ji xwe re li gorî xwe îbadetek çêkiriya. Ew îbadet nayê qebûlkirin. Bê Allah Teala çi xwestiye di vê Quranê de tê îtaeteke wilo tê bikin. Wema teşaûne îlla en yeşa Allah. Heta Allah Teala tiştekî nexwazê hûn nikarin bixwazin. Înnallaha kane elîmen hekîm, Allah Teala bi hemû tiştî zanê û her tiştê wî bi hikmet a. Yudxilu men yeşâ'u fî rehmetî. Ê ku bixwazê Allah Teala yê wî têxê rehma xwe de yanî wî têxê cennetê de ku kî nin? Allah Teala kê dixwazê ku bikê cennetê de? Xwestiye ku bawermend e yê ku îman û baweriyê pê bênê wan kê cennetê de. Lê yê ku îman û baweriyê bi Allah Teala nênin wan nakê cennetê de. Yaw yekî ku qanûna wî, kîtaba wî, şerîeta wî, pêxemberê wî qebûl neke, îtaat û teslîmiyetê jê re neke wê Allah Teala çawa wî kê rehma xwe de? Dama bifikira, li ser şexsê xwe bifikira. Însanekî ku keyfa te jê re newê, tê wî kê mala xwe de. Însanekî ku neyarê te bê û keyfa te jê re newê, tê wî li ereba xwe siwar kê? Na, însanekî ku keyfa te jê re newê, tu derbas bî di cadê de gova li wê derê li ber rê sekinî li hêviya ereba ye, tu di ber re derbas bibê, tu keyfa te jê re newê, tu wî siwar nakî. Tu silafê jî lê nakî, tu li qornê jî naxî. Tu silafê jî lê nakî. Tê derbas bî. Newlo. Dewlet, kesekî ku keyfa wê her dewletê dinyayê ferq nake. Kesekî ku keyfa wê dewletê jê re newê. Dewlet bi ev neyarê min e, qanûna min qebûl nake, li ber min dirabê, zimandirêjaya min dike, heqaretê li min dike, serî li ber min dirake, dewletê wî kê qedir wê de? Yê meaşê xwe û rutbe û meqam û rutbe û qoltiqa, madalya, wê odula bidiyê de? Na, yê wî bikuje, bi ser de jî yê wî kujê. Ji xwe va tişta nadî de, wê bi ser de jî wî bikuje. Heta ku berê dabin, wê êdî niha wê jê bistênê. Allah Teala jî dibê ê ku kîtaba min, qanûna min, şerîeta min qebûl neke, ez ê cehenemê bidimê de. Cenet jê re nîne. Wezzalimîna, mezin e, ku ê ku bixwaze ez ê rehma xwe, wî têxme rehma xwe yanî ceneta xwe de, ku kîn in? Ehlê îmanê ne. Wezzalimîna a'edda lehum ezaben elîm, û yê zalim jî Allah Teala ezabekî bi êş ji wan re hazir kiriye. Zalim yanî kafir. Ê zalim jî yanî ê kafir jî Allah Teala ezabekî bi êş ji wan re hazir kiriye. Bêmûn gelî temaşevanan. Belê sûretê însan ji vê dê bi dawî bû gelî temaşevanan. Em ê niha bigirin û dîsa em ê vekin. Naberekî em ê bidinê de gelî temaşevana bi ti dera ve neçin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.